Ev gundê Heremşidad e. Gundê Heremşidad gundekî biçûk e, jimara malê wê 14 mal in. Gundê Heremşidad dikeve başûrî Dirbêsiyê dor 45 kîlometre. Ortaya Hesekê jî dor teqrîba 40 kîlometrî ye. Dikeve rojavayê xeta Dirbêsiyê û Hesekê teqrîba 7-8 kîlometre. Xelkê vî gundî karê wan karê zîraetê ye û heywan ma heywana ji xwe xwedî dikin. Lê anha xortê gund hemû koçber bûne û hemû penaber bûne herêkî bera dû rizqê xwe daye. Ê çûyî Tirkiyê, ê çûyî Ewropa, ê çûyî Kurdistanê her hinek li welatekî jiyana xwe dikin. Ez hêvîndar im mentiqa aram bibe û ev şer û maşer xelas be û ev xortê me û ev dost û heval û bira û cîran evanê koçer bûne hemû vegerin welatê xwe li ser axa xwe jiyana xwe bikin her yekî ji xwe bi riya xwe re ji xwe re karekî bike û di nav hevdû de wek berê û xweştir jî. Ez hêvî dikim û bimîn di xweşiyê de dema hev bimîn xweş.